Kadınlar en çok aile içinde yaşanan şiddet sonucunda yaşamını yitirmiştir. İHA'da Diyarbakır'ı ben Pekir'nin kuş yeki müjdara 2021 hatta yeki müjdara 2022 li bajarên Bakur li hemberî jinan pêk hatine bi raporekî ragihand. Di raporê de hat ragihandin ku di nav salekî de kêmtirîn 117 jinan canê xwe ji dest dane, kêmtirîn 34 jin jî birîndar bûne. Bölge kentlerinde en az 11 kadın intihar sonucu yaşamını yitirirken 5 kadın intihar teşebbüsünde bulundu. Li bajarên herêmê kêmtirîn 11 jin xwe kuştine. 5 ji wan jî hewla xwe kuştinê dane. Ji ber tundiyên li nav malbatî, kêmtirîn 38 jin hatine kuştin. 15 jin jî birîndar bûne. Di encama tundiyên ku li qada civakî pêk hatinê de, kêmtirîn 19 jin hatine kuştin. 14 jî birîndar bûne. Dîsa kêmtirîn 49 jin li bajarên herêmê bi awayekî şîkbar canê xwe ji dest dane. Ji aliyê din de kêmtirîn li 33 jinan ji destdirêjiyê hatiye kirin. Hukuknasu Mafariz balê dikşînin ku pergala li Tirkiyeyê ku tawanbarên tundiyan bê ceza dihêle û bergiriyên pêwîst nagire rê li ber tundiyan xweş dike û tawanbaran jî wêrek dike. Yıllardır ne yazık ki aynı şeyleri söylüyoruz. Em bi salaya heman bangevaziyan dikin. Ku pêşî li tundiyan bên girtin. Lê Tirkiye ji peymana Stenbolê vekişand û polîtikayên ku tundiyên li ser jinan rawestînin nakevin meriyetê. Tenê hebûna qanûn û desturan jî çareserî ne. Pêwîstî bi bergiriyên zêdetir hene û em vê hewlê didin ku cinsiyetperestî ji nav civakê bê rakirin. Ji bo vê yekê jî pêwîstî bi peydakirina hişmendiyeke giştî yeke ku vekheviya cinsan di nav civakê de server bibe. Li gor raporê 5 bajarên li Bakurê Kurdistanê ku tundî û binpêkirin li hember jinan herî zêde pêk hatine Riha, Dîlok, Helezîz, Şirnax û Diyarbekir'in. Bajarên ku bi awayekî şikbar jin jiyana xwe ji dest dane jî bajarên wek Wan, Riha, Diyarbekir û Mêrdîn e. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.